Li pêşangeha Pirtûkaya Diyarbekirê ku di 5 rojan de teqrîben 100 hezar kes serdan kiriye li ser mijarên cuda panel gotebiş û rojên îmzayî tên darxistin. Panelekî jî li ser pêşketina encamdayînên dawiyên li Kurdistanê hat darxistin. Panelîst Bayram Bozyel ku li ser mijarê Pirtûk jî nivîsiye ragihand ku rewşa Kurdistanê piştî ku şerê sar xilas dibe û dîwarê Berlînê diroxe, qonaxeke nû dest pê dike û Kurd jî dixwazin çarenûsa xwe diyar bikin. Siyasetmedar û nivîskarê Kurd Bayram Bozyel balê dikşîne ku çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê bi rewşa siyasî ya cîhanê dewletên herêmê û bizavên Kurd ve girêdayiye û wek proseyeka demdirêje. Bozyel anî ziman ku li başûrê Kurdistanê pêkhatina referandumê û berbisarxwebûnê ve çûyîn, li rojava behskirina statûyê û li Tirkiyeyê jî lêgerînên proseyên aştiyê nîşan didin ku rêya çareseriyê ji bo Kurdan peyda bûye. Ji ber ku şerê sar nedihiştin ku meselê neteweyî etnîkî, dînî, herêmî derkevin pêş. Aliye Sovyet sistemi hebûn, aliye sistema Amerîkayê hebûn. Meselê Kurd jî tê de, meselê bibe oy nava oy da tipelxiyan. Bi qenaeta min, guhartina statûxê rojhilata navîn, roje vêdayî. Ama va mesela herî jî bi zaman mêzedike. Wek numune 25 îlonê da weta Herêma Kurdistanê da referandum çêbû, Amerîka bi giştî li hember derneket. Tenê jî aliyê wextê ve îtiraz kir. Yani ev dest nişan dide ku, yani wexta yî bi em bêjin şert û mercê dinê da, dinya dikarin piştgirî bikin. Di panelê de hat ragihandin ku rewşa li başûr û rojavayê Kurdistanê dê li ser rewşa Bakur û rojhilatê Kurdistanê jî bandor bike. Lezgîn Bozaslan ku beşdarekî panelê bû anî ziman ku panel sûdbeş derbas bûye û ji rewşa dawiya Kurd û Kurdistanê agahdar bûyîn girîng e. Ku rehêzê xwe quweta xwe neku mesela ev mesela Kurda tenê ye. Hêzê quwetê mezin, dewletê mezin Amerîka, Rûsya, Türkiye, İran bana dedi ne vakit da Kürt'a ek çareser bükün. Lazım eci Kürt ve rol akıl başvurdu izin. Panel bi beşdariya siyasetmedar û kesayetên navdar yên Kürt demcimerekî breva çû û bi pirs û bersivan xilas bû. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.